Berf li serê çiyayan dihele. Awa Avşara Muradiyê bi diherike. Dengê xwezayê û dengê dahol û zirnayê tew di hew dibin. Li ser pira darîn bûk û zawa wekû xewnekê xuya dikin. Li bakurê zivistana sar û giran hêdî hêdî barê xwe kom dike. Piştî xewa giran erd şiyar dibe, kaniyên cemidî dikêşin û jiyan carek dîn bi rengên biharê dixemile. Niha em li Wanê ne, li ber dengê Avşara Muradiyê ku bi coş diherike. Li ser vê pira kevnar du dil dibin yek û evîna xwe di nava sirûştê de nexş dikin. Li ber deriyê malê ciwatekî mezin, zilam û jinên ku ji Miksê salan berê koç kirine hatine Wanê. Riyê wan de keda salan heye. Ji ber tengasiya jiyanê ji nava çiyayên bilind yên Miksê koç kirîne û li Wanê bi keda destên xwe ve jiyaneke nû ava kirîne. Havalê senerên xêr xeratine ser seran gelê me nû hane lakî nava ila me de zaf teşekkürê dikem xêr hatine. Navê min Celal İpekten. Ez Mikuslî me Bahçe Serayê em hatine. Ez kurê Hacî Abdullah me. Abdullah kurê Miheme ye. Miheme kurê Hacû ye. Hacû kurê Cangîr e. Ez heta wê dizanim. Hêşene wê vecî ema nayê bîra me. Havalê Sener gundê me bêjnê Tirkî bêjnê Çimlekçi köyü Kirmacî navê Axmûs e. Belê babapîrê me ji me re hatmiş kirin. Gundê me de du mal hebîn yê xwecihî wê dê. Bêjne me mala Kilepûnyan. Em Musulmanê wî gundê ne yêlî Amîsê ne. Qismê jî hebê di gunê mala Qewas. Ew jî bafile bûn, ew jî Musulman bûn. Gundê me de du mal heşxwe hebûne. Piştî wan mala jî tabî bîra bîra me de nebûye. Anî bîra bapîrê me beriya daha beriyê de. Milet hindey derve hatine gund berhevûye bîne artık 60 70 mal bîra min tê gundê de çêbûn. A di gundê bica tawa jûrê, tawa kelepînyan, tawa ya xarê belê wisan bîra min tê kew jî digotin. Hê zamanê tabî feqirî jî hebû ama xwe jî bû. Îdara miletê ser heywancêlixê bû. Heywan her kesekî heywanê wî hebûn. Orna ormanê de bûn. Orman de jî göz hebûn, karçîn hebûn. Yani orman bûn. Her kesekî îdara xwe dikir û İnsanetî zaf baş bû zamanê sevgî hebî, sagî hebî, feqirî hebî. Hema insanetî baş ayrî bû. Niha vî zamanê. Hep yani dünya malı derdi ne, ne, ne sevgimiz var, ne sebatimiz var, ne... Xılas bir çuva. Evet, tiştê baş nîne, ne? Ne valla, jî xirabtir valla çi tune, zamanê feqîrî hebî saca ji niha çêtir, xweştir bî. Xwedê 72 sal bî min zaf sibehî derbas kir. Min 25 salan esnafetî kir. 10 salan jî min mixtarî kir. Û gêrî qalanê dî jî min cahilatî kir. Yani em cahil bîn, gundan da bîn, oxul tune bî, me nexwend bî, oxuma yazma me tune bî, Tirkiya me tune bî, gundê me da oxul tune bî. Eqlê me piçekî baş bî, dê welehî piçek Tirkiya me ev îca em tu çûne tabî qapkî dewletê me piçekî sixintiya me çêdibî. Me elfey zaniya yay nezaniya, me kelîmey seh dikir yay seh nedikir. Me axir axir me îdare dikir normal tabî dewlet jî zaniya kî dîlê me çi ye. Xizmet tune bî, dewlet feqîr em feqîr. Wî tarîhê de dewletê de yardim tune bî ji bo xelkê gundan, ji bo rê, bo ji elektrîkê, elektrîka me tune bî. Ceyran tune bî nexê. Xwedê me xas ji em tane wanî me xas ji dibir çû. Me dixiste şûşê limban da ewan da me pê xas ji dare dixwe. Warê hêris hebî, warê digot lîçkan, warê nazo. Ekseriyan çûna warê nazo, warê lîçkan jî. Sê mehan em tiwana lê kê û tabî zozan bî, giya xweş bî. Deba sê me ber dibî berpayîz hewa hênik dibî û me li wê ca koç dikir. Konê xwe her kesekî daniya û ser pişta hêstiran, hespan dar hebî dayna ser re, kon dayna ser û ser wan jî siwar dibûn. Panîrê xwe, yaxê xwe dayna ser û koç dikirin. Hevalê Sener Hemit ji doğal bî wî zamanê li wê dî. Wa jî yağ yağa tereqa ya pazı bî tenûkê hebî 20 kîlo hebîn. Bîze eyarê heywanan hebî dikirine kî tenekê jî tene bî zamanê feqîrî bû hema heywan şert ku goştê wî dixwarin û têda tejî panîr dikirin, tejî cacî dikirin, tejî yağ dikirin. Me digotinê kevlê heywan. Yanî her kesekî ji xwe re artix anegorê pazê wî, anegorê heywanê wî hem panîrê xwe digirt, hem yaxa xwe digirt û tanî dixwarin bî bistan bistan mikseyê dirêj bû zemanekî. 4-5 mîtro befr ser hev dihate. Û webî heta ke hindeyî gundan befr wisan dihat di roj, sê roj, pênc roj nedikarî çine gundê başqa kes nedikarî av bigere. Hema tu vana gundê xwe de heywanê xwe xweyî dikirin. Ev xwe jî wê dê min xwe jî xweyî dikir. Çûne Mêrsînê, çûne Stenbolê, çûne dixebitîn, du mehekî du mehan dixebitîn, dihatîn heta şeş meh dimane miksê rê qapalî tune bû zamanê erebe nedihat tune bû zamanê em zarok bû em bîram tê. 10 salî bû ez min miksê terkê hema wanê. Ya heyata wî zamanê ji wî zamanê vî zamanê bola hema heyata wî zamanê valiga wî zamanê ya ya niha yanê feqîriya wî zamanê zengîna wî zamanê lezertir hebî xweştir bî ha dewlementir bîya. Yanê ciyem cîrantî hebî gundî hebî yek duruma wî duşik bîya cîranê wî gundî heme ara xwe da destek dane yardım danê digo qeza seda hatiye duruma duşik e ya cîrantiya wî zamanê xweş bî hevalê sener. Yanê feqîrî jî bû ama jî bû zengîniya ji wî zamanê xweştir bû. Hevalê sene me bîr nekirine, mirov bîr nake. Mirov anê baba pîrê xwe jî bîr nake, memleketê xwe yê feqîriya wî dê jî bîr nake. Em wê dê jî her kesî ji xwe re dixebit ka yan çû giya didur yan dexlê xwe didur ya heywanê xwe xweyî dikir, îdara xwe dikir. Em hatîn hema gund ne em tenê hema gund heme hema vala bû kêşa em her kesê bû çav li kerê em biçine şehran em hane şehran. Wela em şehra jî poşmam nînî çok şükür. Em hatî wê dê me zamanekî ser saticî dikir. Em hatî wan nüfusê wanê 6000 bîrametê hevalê sener. Wan hindik bû. Nava wanê de em çaxê em digerayîn yekî yabancî hate wanê me zaniya û zelam yabancî ye. Derve hatke. Nüfusê wanê hindik bûn. Yêlî wanî hebûn. Ê tamî em jî wanî ne em jî baliyê Miksê bûn. Em hatî tabî zamanê me sehar satîcî kir. Em beşerê derketin, em rast xebitîn, durust xebitîn. Çok şükür em hana vî derecê hem Xuda ra. Îro roja wan ya herî şad e, kurê xwe dizewicînin. Lê di her kenê de bîranînek ji gund û çiyayê wan yê dûr heye. Ser çavê min hane, xêrê Xwedê hane daweta me. Hûn xêr hane ser çavê. Em mutlu bîne ji we re. Navê min Ayla ye, dayika zavê me. Wala ez gelek şa me nizam ku dê çan çê bi hinde ez şa me ji re. Wana min jî hene du kurik. Maye ev li bahan son bêşîk e. Ya son bêşîk e ama kurik. Ez hêcanî me wala. Xwedê xêrê de te hemû misilmanan de te me jî. Dewetê berî daha xweştir bû, şênlîtir bû, usûl hebû, medeniyet hebû. Usûla wî çi bû em me cînarê xwe hemû gazî dikirin. Em berhevê topliyê cihekî dibû. Nanekî sibehî dida. Bê me te me gel hev em hemû bi gel hev birayê hebûn, gel hev cînarê hebûn. Me deweta xwe şên dikir. Şevê rojê ferq tune bû. Îro em hona kene şehran bûye sazekir. Xwedê gel edat jî çû, medeniyet nemaya. Xwedê însanetî jî gelek çekî heye tune. Û artık Xwedê Teala sona me xêr binivîse. İnşallah tê sona me jî xêr be. Ola Şêxanî hebî û Basû hebî û Sêgovî hebî û Xerzanî hebî û me hemî jî me lê dida. Mesela salekî me nîşa me mane nîşanî me kelîme gel hev xeber neda. Gundê de yanî çaykî tiştekî eyb bî. Yanî terbî hebî yanî millet şerm dikir sene re bî. Ama min ticar heywana ticaret ticareta heywana dikir. Min bûna wî ke bibînim me haco min heywanê xwe tên jî ne min berdat bine ke hindî ber derê wan min dibine min got bila avê xwe cewî bibînim. Halbuki heywana jî ev nedime xwar yanî ya û yasa nebî hema gunde de şermî hebî yanî hevalê nesedîn gundê me de zamanekî wela niha jî heye çok şükür namî nemekî zamanekî Ya hermetê cihekî bê misafirê yê tê re hato hermet rabî pişta xwe zivirand kî şeklê wî nebînin anê. Ya gundê da jî me her dûredîr hev didît. Ez çûme serê banê min tamşêt kirê ber derê wî wî dûredîr hev didît deca milet digot aha dîsa rabî serê banê çankê lel mecrûmî çûne pişev hev bibînin. Me tibê ama me şemt kire şev bînin. Em me net. Belê gelê temaşewanan dîsa dema xatirxwastinê ye. Dîsa di cahil giheştine miraza xwe. Êdî bûketê xatira xwe dayik babi bixwazî biçî. Mam navê te bi xêr? Zeynel abî. Zeynel. Zeynel se xêrê bît te kîçka xwe da şû êdî tê biçît. Ewre be Xwedê silametiya xêrê be. Lê mirazê wan ke. Belê wekû hemû caran dayik dîsa yanî rondikan dibarnît. Dayik wisan e yanî ewlada xwe zû zû Neşê verdet. Dayika Ezîz, kiçka te te da şû sexêrê bî. Tişta Tabii dayik neşê bêxin. Bila hiçon wisa keyfxweş bû dayikê. Bala dewatê gundê zamanekî xweş bî neşelî bî saz tune bî ekîp tune bû. Hema devkanî digotin gund hemit hat daba xêşê re hebî gund heme berat bûn û hema du rojan sê rojan şev dewat kirin. Yan meydanekî dewat kirin yan êkê eywanekî me me digotin eywan ew heywan kê xane hebîn me digotin ewan tê ve dewat kirin. Deba sar biya xane ve dewat kirin deba kê hewa gem biya meydanekî dewat kirin kirmancî digotin devkî digotin. Du rojan, sê rojan cana dewat kirin hetiya dewatî. Cana zava tiravandin birine gundekî başka û uca gunde Hemed çon likîn zava tengê tanî dîsa dikine dewat. Rêve dewat kirin heta tane wî gundê. Gunde derketin heta mala babê zavê dewat kirin rêve. Mala gundê dûr bîna pê hespan tanî, ji xwe erebe tune bî. Cana cî pêyan tanî hekê gundê nêzîkî tune bîn. Hema me gotê xêl. Hema jin û kene pê ve mêr kene beriyê û dawa dikirin û rê ve dihatin. Yanî xweş. Bûk bi duayan ji malê derdikeve. Hemû kes li ber derê guwendê digirin. Çavê me hêdîka diçe ser pencerê. Dayika Bûkê bi dizive piş pencerê de hêstiran dibarînê. Dema ku derve dengê daholê erd û esmanan dihejîne, li piş pencereyekê bîna hênîka û dilê dayikekê heye. Keça vê diçe, perçeyek ji canê vê diçe. Govend her çend bi coş be jî li wê pencereyê dildaxiyek û xatirxwastinek bêdeng heye. Bûke mal derêxistin ca dayîk pişt camê tê dixirî em hez kem biçine lale dayîkê. Selam aleyküm dayê kanê we ernê xwe lale me. Belê me dayîk dizive girt. Gelê temaşana wextê kiç malê derkewît bûke Dayik pişt pencerekê, pişt camekê dizive ti girîti. Dilê xwe tena kelalê kiça xwe nagirît. Ka geriya te xilas bû inşallah. Bêje canê delal, canê delal, canê delal, canê delal. Ax lê lê tu delalê. Ax de lê lê ax de lê lê ax a de verê lê lê de verê lo lo Melê milê bejna cana dela dî tu li balxanê rûniştê beneynikê gilanê bigirê da. Wela min ê çixanê birê pey min qisê bay lê da şev bay lê da heciyê min lo tu jî nî xemla. Ax senero bira lo xemla serê vê. Zor e tiştey zor e. Heqeten dayik yanî bo dayikan ya zor e bab dilê xwe ew digirî ema dayik xwe nagirî ti. Were kiçkekî mezin bike wiha bide şû. Kiçka te hêj piçûk bû? Belê. Çend piçik hene? De kiçik hene du kurik. Du kiçik. Deh kiçik. Deh kiçik. Maşallah. Ka tu bo hinde zêde tu girî ma deh kiçik te çi dayne şû? Ew yê pêncê. Tu bo hemî ji heve tu girî? Ferq nake tu. Evla tevna da. Tu hinde girî bi bej pê girî te xwe kuştiye. Destî mirov danî. Heqeten ewlad bo dayik hele hele kiç bo dayikê çi ye? Wallah bo dayikê miraz ewladê kiçik. Mirazê dayikan in. Ema dîsa niha baş e dilê xwe şû dikin. Berê mesela we dayikêt me yê berê. Ne wala çok şikî hemiya jî dilê xwe şû kirin her pêncan jî. Keyfa dilê xwe mêrê xwe kir. Hani me zorê neda bi xwe mêrê xwe kir, xwe şû kir. Meryem ana, kiça te niha ço? Nesiheta te bo kiça te çi ye? Te çi nesihet kir? Wallah hema qedrê mezinan bigirit, yê xesiyê xeziyê bigiritin, ji wan re baş bitin, yê mêrê xwe bigiritin. Şewa re baş bi. Amira zê dêyan jî ew. Em cihê wan xweş bitin. Amira. Yani te wê wê malbatê wan nasin cihê tê xweş bitin. Kurmamê min e. Ha. Eqreban e yabancî nînin. Ama dîsa jî het digirî het dil dilê dayikê tenin. Da derketin ya çi ya yê eqreba be çi yabancî be. Dema mala mirov de derketin çû. Wextê weko cuşkekê fir da çû. He wala fir da çû. Mezin ki xayekê fir da çû. Belê, êdî dawetê derve, dawetê gundan êdî ketine jor da. Yanî wekû berê ber derê malan derve dawet kêm têne kirinê. Êdî dawetê lêre jî eşîran jî ketine jor da. Her dawetekî kurdan bi serê xwe belgefilîmek e. Em di her gavê de, di her awîrekê de li koka xwe, li çanda xwe digerin. Rêbar îro ne tenê dawetekê, li hesêrên dayikekê û keda baw û ji dikêşîne ser ekrana we. Yanî temaşana niha adetek heye nav kurdan de yanî heta derê qoşanan newebîti rizqi bela naken. Îca ew jî adet e niha ew ê rizq çêkir ne heq e yanî Xudanê duasî jî hema porê xwe dêxistin. Kanê belkî belkî qebûl nekin babo. Hûn çi dixwazin bira? Canê Hacı abê sax be. Hacı abê çî nede canê sax be. Mehaş panîne. Ama tiştekî jî heye. Hecî Ewle tu biya tu tam ke belkî rizq xoş nebît. Ka çi çêkiye? Ma qawirma çêkiye. Qawirma. Pilav çêkiye, cacık çêkiye. Me qarpûz qawun çêkiye. Hizmeta me sinirsız e. Yani bêje rizqê me xoş e. İnşallah gele xweş e. Yê begem neke tişê dibê bêjetin rizqê we nayê te xanî. Me rizqê we çêkiye lezzetlî. Bu Hacı abê, aile Hacı abê. Xelatê we bide deyê qazana we ker. Wallahi ez bi xwe we dibêjim. Ewle tu tam keti baştir tê. Gewreyê tamê danê. Gewreyê tamê. Wey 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 wey. Destê te neyşe abê ya. Afiyet be. Afiyet be. Xoş çêkî ya. Tamam e. Xelatê han tê bê. Gewreyê xelatê danê ser. Bê xelatê.